Di wexteke derb li ser derbê li artêşa dewleta Tirkiya ku dixwaze xaka Başûrê Kurdistanê dagir bike tê xistin de demeke ku berdêlên giranbiha yên ku weke niha navenda ragihandin û çapemeniya HPG nasnameya sê gerîlan eşkere kirî tê dayîn de li nava xaka Başûrê Kurdistanê PDK êdî qadên xwe ji dagirkeriya dewleta Tirkiyê re vekiriye û bi dayîna hevkariyeke xurt hewl dide berxwedana ji bo parastina xaka Başûrê Kurdistanê bi vê awayî bişkîne. Ev wêneyê ku hûn dibînin wêneyeke dîmeneke ji xaka Başûrê Kurdistanê ye, birê Sêlê ye ku dikeve Rojhilatê Amêdiyê ya bajarê Duhok ya Başûrê Kurdistanê ye. Li weke di wêne de jî tê xuyakirin. Li wir êdî bendên ji bo ewlekarî û parastina leşkerên dewleta Tirkiyê tê avakirin. Êdî cihên geştyariyê yên ku xelkê Başûrê Kurdistanê ji bo rehetiyê, ji bo kêfxweşiyê bi kar anîn êdî gav bi gav ber bi xalên kontrol û ewlekarî û parastina leşkerên dewleta Tirkiyeyê ve tê pêkanîn û herî dawiyê jî dîmenên ku ji aliyê Ajansa Nûçan a Firatê ve hatiye parvekirin rewşa li Amediyê bi aweke zelal nîşan dide. Dewleta Tirk a dagirker ku ji gerîlayên azadiya Kurdistanê ve derbeyên giran dixwe, dest bi çêkirina çeperên ji beton kir. Ev dîmenê ku hûn dibînin ji rojhilatê bajarê Amêdiyê ye. Di dîmenan de bi zelalî xuya dike ku artêşa Tirk a dagirker li qada Berê Silê ya Amêdiyê ku qadekî geştyariyê ye çeperên ji beton ava dike. Di fermiyetê de ev der parkek e. Navê xwe jî Parka Amêdiyê ye. Ev park li nava wê qadê ye ku di bin kontrola hêzên zêrevanî ya weke hêzên taybet yên PDK'ê têne naskirin de ye. Ev qad heta niha ji aliyê gelê herêmê ve weke seyrangeh dihate naskirin. Lê niha ji aliyê artêşa Tirkiyê ve veguheriye baregehekî leşkerî. Ev yek jî rûyekî din yê qirêj yê şerê li ser Kurdistanê radixe pêş çavan. Nokerê ku îhaleya avakirina Parka Amêdiyê wergirtiye jî nokerekî ji Amedê Suleyman Odabaş ye. Ev şîrketa noker ku weke Şîrketa Odabaşî Nakliyat ve Anonîm tê naskirin îhaleya şantiyeya leşkerî ya li herêmê wergirtiye û çeperên amade ji artêşa Tirkiyê re çêdike. Tê dîtin ku ev şantiye ji aliyê leşkeran ve tê bikaranîn û parastin ne. Tê gotin her çepereke ji beton bi du metreyan bilind e û bi neh tonan jî giran e. Bi vê re eşkere dibe ku artêşa Tirk ji bo karibe xwe ji sendroma Zapê û rewşa xetimandê rêzgar bike, berê xwe dide van çeperan. Biriya van çeperan jî hewl dide xwe ji derbên bajahî û hewayî yên gerîla rêzgar bike.